Deng û hest her hevê, her li dinê bê helbesta Melayê Cizîrî bi dengê Zubêr Salih gihişte Kurdên her çar parçeyan. Her çar parçe jî li ser vê stranê yek deng bûn ku straneke pir xweş bi deng û hestê xwe te gihande wan. Deng û hestê te car din her hebê mamoste Zubêr. Ez Edlîn Qasim ez ê digel we bim vê podcastê de digel hunermend Zubêr Salih. Di vê podcastê de em ê biçin nav hurguliyê jiyana hunermend Zubêr Salih, berhemî wî, stranê wî. Mamoste car din ez bi xêr hatina te dikim. Spas dikim gelek spas. Bêguman podcast dê podcastekî pir xweş bê. Hebûna te, bi dengê te em ê biçin nav hindek hurguliyê jiyana te. Ca ez destpêkê te vegerînim dema zaroktiya Zubêr Salih eger em behs bikin. Zaroktiya hunermend Zubêr Salih çawa bû, bi çi awayî bû? Zaroktiya min zaroktiyek gelekî em bêjin qerbalixek baş derbas bû. Yanî bi zaroktiya xwe gelek bajarokê Rojava geriyam. Çawa yanî mal dihat guhertin. Xwe ji Dirbêsiyê herêma Dirbêsiyê. Ji herêma Dirbêsiyê min ji gundê Delîk gundekî girêdayê bajarê Dirbêsiyê. Lê li wê derê pir biçûk me dev ji gund berda ez mal çû Dirbêsiyê dûr em çûn Serêkaniyê dûr em çûn Hesekê. Yani gelek ez gerem di wê temenê xwe biçûk de. Zarokekî ça bû, bêdeng bûyî, feqîr bûyî yan jî hinek hinek zarok gelekî ecûl in. Erê. Na dibêjin yani ez jî ez xwe zanim ez di zaroktiya xwe pir bêdeng bûm. Ez karîbûm rojekê min lîstikek destê min de min roja xwe pê derbas kiribaya. Em bêjin hade bûm heta tu bêjî bes. Lê pir Tiştê em bêjin min pir guhê xwe dida civat em dema digeriya em bêjin kesê mezin rûdniştin. Tê bîran bi zaroktiyê mesela min civata min bavê xwe de rûdniştim. Ew pîremêr dema rûdniştin diaxivîn pir guhê xwe dida wan. Lê wek zarokek jî hemû lîsk me lîstin. Ez dibînim her tim yanî min mulahaze kiriye tu behs dike tu nizanî kengî te dest bi hunerê kiriye ji ber ku malbateke hunerî de tu mezin bûyî. Rast. Lîstika yekemîn ev amûra tembûrê bûm destê xwe avêtê. Yani di malê di berî got ez bi xwe ev amûr min nekiriye. Hazir bû li malê hazir birayê min jî min ser bavê min ta diya min jî car cara li tembûrê dixist ber destê bavê min ew jî fêr bû. Yani malbatek muzîk hez bû. Ji muzîkê hez Netirsa li ser te bavê te rehmetî ku tembûra wî xirab bike yan tu ew ev kê carna Ez te deyne saneke. Dema ez min dest bi tembûrê kir bi zarotiya xwe bavê min wê çaxê dev jê berdabû. Yani ewî sekinî bû. Lê bavê min dengbêjekî koçk û civaka bû. Stranê distanê Kurdî digotin. Lê tembûra wî ez gihaştim ser ca cara ji bo me lê dixist lê ewî dev jê beradabû. Lê birayê min ji me mese. Birayê min destpêkê nediştin ez nêzîkî amûra wan ê tembûr û Tiştê taybetê wan e. Nediştin. Lê piştî dîtin ku ez lê miqate min jê hez dikim ne yanê ne tişkî tê ti zererê nagînê xirab bike têk bidêt. Êdî nema ew dîtin ku ez lê dixînim. Hew ji destê min girt. Peywendiya te digel wan ça bû digel birayên te? Xweş bû ji min hez dikirin. Tu yê biçûkê malê bûyî? Ji min biçûktir hebû. Lê ew bi destekê zilmê çû birayê min bi destekê birayê min Silêman ew Lovanê Xwedê li giyanê wî be. Bi destekê zilmê çû ez ê biçûk mabûm. Ji min hez dikirin malbatê hemî ji min hez kir. Yani ez ne, ne tehda min nedigeş kesekî. Ta roja îro Zarokê cîranan nedixist acizî bi wan çê nedikirin. Şer nedikirin, şerê te nebûn. Na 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 hey çê bû yani ew şer carekê min û biraderekî em zarok bûn. Me şer kir, em pev ketin ji ber min baza û serî venegeriyam. Xwîna min dikeliya. Axir min pey wî ketim ewî jî rahiş darikekî nizanim çawa avêt hat a li vê derê min ket. Qul bû. Vê de gepam qul bû. Cewan kesê gol me temaşe dikirin go gola wellahî go go xwîna te dikeliya go yanî law çi xweş ber te reviya te ser ve negeriya a te dixwest û hîn şûna wî ji eserê wî hîn kêleka maya bi xuya dike. Te heyfa xwe nehlan. Na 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 çû ji ber. Baş e. Çi yê dinyê biçûskaniya te wisa di bala te de maye tiştekî xweş bê yan jî her tiştek bê ku tu bêjê ji biçûskanî de ev e xeyalê min de maye naçit. Pir tiştê xweş hebûn. Yani bijîn lîstikê me yê gund dema em zaro bûn me bi topê dilîst. Top tune bû me ji tişt mişta çê dikir top me çê dikir û me me dilîstin. Yani ew çendî em bêjin tiştê. Tênebûnek hebû em bêjin nebe. Yani topek bi dest me nediket. Lê jiyanek xweş li gund derbas bû. Em diçûn Seyda Çûka, em diçûn em bêjin Erezê gundê me hebûn. Erê gundê me gundekî xweş bû, malbat hemî em tev yek bûn. Heval û dostê me heta ana jî ew zarokê ê ku me bi zarotî bi hev re lîsî ta roja îro peywendiyê me bi hev re heye. Em car car bîranînê xwe ew ê xwe baş be yani gelek tiştan me re nikar bêjim. Mesela bêjin ez û kurê muxtarê me me kevokê wan didizîn. Kevokê kî? Ê mala muxtar dizîn. Ê mala muxtar me dizîn. Axir ew rojekê muxtar şand pê me her diya bihîstibû. Kurê wî jî digel te alîkar bû kevokê mala xwe dizî. Erê erê. Erê axir şand pê me îşê xwe ji min anî bes di şeqamê xwe şik Li ew li kurê xwe xist. Lê got bine vê carê min lî xwe cara dinê ew ê wilo ez ê te jî xînim. Tirs bû da. Erê. Berhal ev tiştê wilo di gundê derbas bû gelek tiştê xweş. Gelek tiştê yani erê belkî yani me behsa ew kir yani kevok û va mesela lê ji bo me man man di xeyalê me de. Rast e. Wekû hunerê te çawa te xwe dît nav hunerê de? Çawa te xwe ava kir yan hebûn alîkar digel te ku Karîzmaya te ava bikin ya hunerî. Ew yani ez karim bêjim helbet yani bandora malbata min ser min hebû û bandora ev hunermendê berî me em bêjin Nemir Said Yusuf û ê got cîlê wî de bandora hemiya li ser min bû lê zû bi zû min hez kir ez tiştekî bo xwe biafirînim. Yani zû bi zû ez dest bi texlîdê bigerim ez stranê wan nebêjim. Mazal ew stranê xwe dibêjin. Ez jî bira stranê min jî hebin. Ez çûçkaya te de ev fikire bo te hat, ev bîroke bo te hat? Belê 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 yanî ez pir bi temenekî biçûk min dest bi afirandina strana kir. Ev rastiyekî ji ber ku ana stran hene li cem mesela bêjin di 84 di 50 yani çax ez ciwanekî Yani çûçkaya xwe te hez kir tiştê te taybet hebin. Taybetmendiya te heye. Belê helbet. Ez heme, karîzma min heye, şexsiya min heye. Helbet. Wekû xwe bim. Helbet û ew ew yek jî min pêk anî. Yani ana îro jî mesela rengekî staylek Zubêr Salih heye. Tel muzîka min dengê tembûra min amûra min tê guhê te dizan ku ev Zubêr Salih dike bi stirê. Em bêjin şêweyê şêweyê awazê min şêweyê awazê min jî nêzîkî rihê min in. Gotinê ku ez hildibijêrim nêzîkî rihê Zubêr Salih. Her kes nas dikin Zubêr dengekî wî xemgîn heye. Stranê xemgînê dibe, stranê evîndariyê ser Em ê bêne li ser vê baxivin rastî lê ji ber ku hezkiriyê dengê te pir in bêguman dibe ku çaverê dikin tişteke din tu bi wan bêjê. Bêje û em ê biçine merheleyeke din ya jiyana te. Tamam, tamam. Stranek ev min nû çêkiriye ev. Dibêje gelo xweşik weke te hene. Te bo kî got? Berî tu Car cara min e dîmenek ber çavê me re derbas dibe. Belkî haya wan ji me re tune jî bes dibe dibe mijara helbesekê. Te bo dîmenekî. Erê dîmen dîmenek ber yanî Facebookê derbas bû ber çavê min. Keçek pir Kesekî nas kirî. Pir xweşî bû. Erê naskirî bû. Naskirî bû yanî ew em hevdu nas. Dikarim Nas dikarim navê bijim. Axir me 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 yanî wilo suret maşallah gelekî ciwan bû. Hebû mijara stranekê. Min rabû ev stran dibêjim gelo xweşîk weke te hene. Ew dizanê te boyê gotiye yan Mijêr mijêr go min go min go min go dîmenê te bû sedema stranekê. Min go ev suretê te bû yanî bû mijar ku ez stranekê ser. Kêfa xwe anî kêfa xwe min tişkî xerab te negotî min pesnê wê dayê. Pesnê wê dayê ku dilê pê xweş bê. Ino çendî ciwan. Ez wê Salih bo te stranekê bêje ne tiştekê hin dike. Bêguman bêguman. Gelo xweşik wekî te hene Pir şêrîn e û devlî kene Gelo xweşik wekî te hene Pir şêrîn e û devlî kene Tu wek heyva li çardeye Tu wek heyva li çardeye Keç stêrên li dora te ne Erê li dora te ne. Tu buhar e. Buhara dil bi te nakeve keçê derd û kul Ti buhare buhara dil bi te nakeve keçê derd û kul Xem û derda ji dil bavê bera çavên te ji hêsra nebin şil erê ji hêsra nebin şil Xem û derda ji dil bavê bera çavên te ji hêsra nebin şil erê ji hêsra nebin şil. Sibha ji xweşik bûna te re bi çavekî li min binere Sibha ji xweşik bûna te re bi çavekî li min binere Her gorengê Te dibînim sê sal ji emrê min dere erê ji emrê min dere erê ji emrê min dere. Tu xweşikî tu şeh ciwanî Tu periye gelo insanî Tu xweşikî tu şeh ciwanî Tu periye gelo insanî Ez bi qurbana Xwedê bim Ez bi qurbana Xwedê bim Perî di nav me de hene Erê di nav me de hene Ez bi qurbana Xwedê bim Perî di nav me de hene Erê di nav me de hene Erê di nav me de hene. Her hebî dest xweş. Ev yekî bala te kişand te stran bo çi kir. Bes dibe ku te bala çend kiçan te kişand be bi taybet ciwaniya xwe tu niha jî ciwanî bes xortaniya xwe de dibe ku te bala çenda kişand be. Wallahi Ew ez yani em nizam ji xwe em nizan tê em em stranê xwe dibêjin û kasetê xwe û klîpê xwe ew xwe lê em nizan kîlme guhdarî dike çi dibe çi nabe li pey me em waya nizanin. Lê car car helbet tê diyarkirin ew berê berê dema berê. Ciwan, hunermend, deng xweş, hestî xweş. Wekû derdora wî ji gelek qerebalix bê dema. Erê hebû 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 yanî em bêjin destpêka min destpêka ku ez dema ez ciwan bûm ana min ekî. Niha jî ciwanî mamoste yanî. Maşallah ciwan kesên ku bîr nabin. Erê. Ez çaval te nexem çavînî nekim bes maşallah tu her ciwaniya xwe mayî. Spas kim ew bi xwe yanî mesela temen ez ne ew pîremêrê ku hîn hîn çend salek pêşiya me heye. Hîna. Erê lê min ji ber ku min zû dest pê kir û navê min jî mêj diheyê gelek mesela dibêjin em hîn biçûk bûn û em li dengê te guhdarî dikin ew nizanin ku ez jî wê çaxê biçûk bûm. Pirek bû navbera her du cîlan de. Cîlê kevn û cîlê nû erê belê ez bûm wek pirekê navbera her du yanî min bi her du cîla jî rida û stend. Em bêjin di dema serdema Nemir Seîd Yûsif û rehma Xwedê lê be Mihemed Şêx û Mihemed Elî Şakir û evan kes evan qamê bilind. Min jî wek ciwanekî min xwe da kêleka van van bejin bilind da tenes kire û min xwe isbat jî kir. Ewan jî ji min hez dikir. Min û van jî bi hevdûr me stran gelek cara me gotin, me aheng jî bi hevdûr çêkirin. Pir şevhêrk, pir rûniştin. Yanî bi wî temenê xwe biçûk min karîbû ez bi civata vanê kesê qambilind re rûnêm. Bice mirov di wê merhela jiyana xwe de di wê qonaxê de hindek caran hem bi poz dibêt. Digel filan hunermendî me dengê min xweş e min xwe gihandiye evê qonaxê tu çawa bû di wê demê de? Helbet min xwe bextewer didît ku ez min karîbû xwe bigihanda wê qonaxê ku ez karibim bi van kesatiyar stranê xwe bêjim, bi wan re derkevim ser sahna, şahî, dawet, munasebe. Ez bi xwe ewle bûm, bi xwe bawer bûm. Ji ber ku min zanîbû ez ez karim. Ji ber ku imkaniyatê min ê ezif, yanî em bêjin jenandina bisqê ez tê de zîrek bûm. Û heta roja îro jî ez ji xwe bawer im bi jenandina amûra xwe. Nav amûran de mezin. Belê ev yek. Ya dinê dengê min jî li gorî nerîna milet, li gorî kesê ku guhdarî dikin got dengê te dengek şêrîn e, xweş e, tê guhdarî kirin. Hilbijartina min ji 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 helbestê re meselen di biçûkayê yani ez biçûk min helbestê Sedayê Tîrêj min awaz didan. Helbestê bêbuhar. Te bi xwe bi xwe dihilbijartin yan kes hebû alîkar bê di wê demê de digel te? Te nerîna kî bêhtir werdigirt? Me bi xwe hildibijart. Ji ber ku helbest mesela bêjin helbestê Seydayê Tîrêj bi sedan yanî mesela dîwanê wî nizam jimar heft dîwane hene bêhtir texmîn dikim. Li cînav wan helbest hene tên awazan, helbest hene tên nikare awaz bide. Em diçûn ser helbesta ku bê awazan, helbesta ku dikare bê bibêje. Mihil dibijart helbest hene yani ji bo awazanê pir zehmet e. Mijara wan jî gelekî kwîr e. A de tiştê êgo ji bona stranê divê pişkî bê famkirin. Min xwe bi xwe hildibijart û pir helbestê xwe xwe jî min nivîsandin. Mesela çîrok hene di nav civaka me de çê dibûn. Min nikarîbû hiç ama cem Seydayê Tîrê ji min bigota mesela ji me mijar ser vê mijar mesela helbestekê bîs. Min xwe dinivîsand. Te dîte karîn hene û te dinivîsand. Belê. Gelek cara mesela çîrok ji mer dihatin gotin keçek mesela bihata bigota çîrokek Musa dikare helbestkê ser mesela xwe ciwanek xortek dihat. Ya carna dîmenek ber çavê me derbas bû mesela me ser nivîsand. Ya ew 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 dîmen min nikarîbû şe Seydayê Tîrê jan jî bê buhar. Çend stranê xwe heta niha te helbestê wan te nivîsandine û? Min ne ji Martinî lê ema wek Li beşekî baş te nivîsandine. Erê belê belê yani ana mesela ev ev pirtûk 150 stran tê de ne jî 150 ez bawer im heger ne bêtir Gotinê min in, min nivîs, tekstên min nivîsandin. Pîroz be pirtûka te taze timam bûye bêjim li Rojavayê Kurdistanê jî te got me belav kir imze kir pîroz be. Spas dikim gelek spas. Belê ew ca yekem strana te dibêjim temenekî gelek piçûk de bû te got çend salî bû yekem stran? Yekem stran te bi xwe çêkir tescîl kir û bi awayekî em bêjin baş li gor serdema te tê de belav kirî. Awayekî profesyonal bû. Yekem stran yani tu bêjî ji xwe tiştekî profî tune bû ji ber ku Li gor wê serdemê. Erê yani amator bû yani li gor dêkek tescîlê bû yan jî misecelak bû mesela tescîlan yani salê 80 û vir di yani nih ana ji van salên yani ji 2000 vir di hinekî teknîk teknolojiya pêşketî berî wê evan tişana tune bûne. Fe mesela bêjin kaseta min yekemîn kaseta yekem ez karim bêjim wê çaxê Çûna nemir Xwedê jê razî be Mela Mistefa Berzanî dema çû ser lovaniya Xwedê Seydayê Tîrêj helbestek ser nivîsand. Ew a dibêje Adarê tu hatine wek hemû car hêviya me ji te ne ev bû Adar. Her sal tu dihat mehrevanî tev keyf û xweşî û şademanî tanî digel xwe cejnê Newroz pêrgî te dibûn em tev de pîroz li ser ser nemir nivîsandibû. Axir wê çaxê me kasiyetek bi giştî ser nemir Mela Mistefa Berzanî min got. Berî wê berî wê çend tişt hebûn. Berî wê çend tişt hebûn yani çend Çend tişt lê a a ku em bêjin bi rengekî fermî xweşik daket ew bû û jê pê her salî kasêtek cana du sala kasêtek bû cana di salkê du kasêt çêdibû li gorî hewa serê me bû. Belê te behs kir te got gelek cara genc dihatine cem me digotin filan çîroka me ye li ser çîroka me binivîsîne lê tu di wê qonaxa jiyana xwe de dibe ku tu jî aşiq bûbê Tu ji kesek ji kesekî hez kiribê. Helbet helbet. Çawa bû ew qonax? Eşq bo te çi bû di wê demê de û bi taybet hunermend hestê wan pir nazik in. Belê. Ez dibe ku eşqa wan ji insan cuda bê çawa bêt? Çi awayî bûya te? Ez yani car cara birasî me re dixwazim me re hemû tiştê dilê xwe bibêje wek hunermend yani tiştê mesela di jiyana me derbas bû ji hezkirinê ji çîrokê evîndariyê pir çîrok me re derbas bû lê em Ev dema dalî dema got gotin kê dibêje ê wê gotina te digirin û belav dikin û ew dikin ji ber wê kê jî gelek tişt em dixeniqin em nikar bêjin. Hezkirin tişteke pîroz e. Xweş e mirov behs bike. Yekem eşq yan hezkirin di jiyana te de çi awayî bû? Ez dixwazim bêjim yanî meselen em bêjin meselen strana min ê a dibê na rihê min ti car negirî û hêsira nebarîne ev min ser evîna xwe gotî. Derd û kulê dilê pir tê bêtir min neêşîne. Êşandî? Erê. Ne wê êş ne wê ez êşandim. Malbata wê ez êşandim. Yani me hez dikir ez wê bo xwe bînim. Razî nebûn? Razî nebûn. Sebeba tembûr û saz bû yani em wekî wek nerîne kêm li kesê hunermend dinerîn. Belê mixabin ev nerîne hebû. Herî ev nerîn di nav civaka me de hebû. Mesela ew bû sedem. Mesela bêrîvan hatin bêriyê bêrîvana min nexuyayê ew jî li ser wê yê. Navê ne bêrîvan bû bes min navê kir bêrîvan ji bo ku ez navê wê nebêjim. Bêrîvan hatin bêriyê bêrîvana min nexuyayê. Ez ê bimirim ji derdê wê, jê re bêjin bo çi nayê. Jê re bêjin eger nayê bera namekê bişîne. Tê de bêje ji te hez dikim de min ji vî halî derîne. Keçik no ez bextê we me silavê min bigihîne. Jê re bêjin pir bê hal e belkî were min bibîne. Yani ev gotin li serê bi tamam piştî min ji dû dûr ketin. Peywendî niha nîne bi awayî li ser jiyana xwe. Ez ana nizanim li kî derê. Helbet ne yek tenê me derbas yani. Yani her stranek mijarek çîrokek evîn derê. Em wek ciwanekî xortekî helbet me hez dikir. Yek biça sibe belkî me jika din hez kiriba yani em ciwan bû xwîna me germ bû jiyan me nedigul cem vê ne yani jiyan nesekinî wê jiyanê berdewam be. Lê man man di fikrê me de yani heta ana çi tiştê ku mir derbas bû ji çîrokê evîndariyê hemû tişt li bîra min in. Û bûn êş jî yani bûn bûn sedema çêkirina stran yani heta roja îro carna stran çê dikim hîn hîn ez ser evîna berî berî 30 salî belkî ez nivîsînim car cara. Mamoste bila em guhdariya straneke din bikin û em ê biçine qonaxeke din ya jiyanê. Tamam. Behsê hinek hûrguliyê din em ê bikin. Tamam. Bizanim te çi hazir kiriye. Em ê li me vegerin em ê bêjin. Tu dibêjî? Lay gelek dilê min e. Ah tamam. Em ê hema wê bêjin. Kesî wek min hişte nekir Tiştê te kir kesî nekir Kesî wek min hişte nekir Tiştê te kir kesî nekir Êdî demat min dibînî Tu xwe dikî te min nas nekir Tu xwe dikî te min nas nekir Li min veger li min veger Li min veger li min veger Te şewtan dil û ceger Te şewtan Dil û ceger Li min veger li min veger veger Li min veger li min veger Te şewtan dil û ceger Te şewtan dil û ceger. Elberte min abînî Di çavê xwe dixapînî Elberte min abînî Di çavê xwe dixapînî Tu dibhurî û nakî silav Ev dil birîndar dimînî Ev dil ji kestî dimînî Ax li min veger li min veger Li min veger li min veger Te şewtan dil û ceger Te şewtan dil û ceger Ax li min veger li min veger Li min veger li min veger Te şewtan dil û ceger Te şewtan dil û ceger. Piştî evîna wan sala Gelek seyran li nav baxa Piştî evîna wan sala Gelek seyran li nav baxa Bi hesanî te ji bîr kirim Cegerê min da ber daxa Te dilê min da ber kêra Li min veger, li min veger Li min veger, li min veger Te şewtan dil û ceger Te şewtan dil û ceger Li min veger, li min veger, veger Li min veger, li min veger Te şewtan dil û ceger Te şewitandîne dil û ceger. Ey deng her hebê her lêbê hestê xweş her hebê mamoste destê te jî sax bê jenîneke gelek xweş kir min bi zor xwe kontrol kiribû ku ez gel te nebêjim dengê min pêş dengê te pêş qameyeke wisa hunerî nabe Wellahî xweş be ya çima ne mamoste spasiya te dikim em ê xatirê xwe bixwazin di qonaxên jiyana te de di podcastekî din de em ê car din berdewam bin digel guhdarên me digel kesên ku di rêya sosyal medyaya Rûdaw re seyrî me dikin. Niha jî bimîn di xêr û xweşiyê de car din me vegerin xizmeta we û berdewamiyê bidin hûrgulî û qonaxê din yê jiyana hunermend Zubêr Salih.